Careke din nirxê dolarê Emerîkî li himber leyreya Sûrî bilind bûye ku nirxê her dolarek gihiştiye 4500 leyreyên Sûrî. Ev jî carên pir kêm e ku nirxê leyreya Sûrî bi vê rêjeyê li beremberî dolarê Emerîkî dadikeve. Her wiha bi bilindbûna nirxê dolar, nirxê hemû kelûpelan jî buha dibe. Welatî bi taybetî xwediyên dahatiyên sînordar karîna wan ya kirînê sînordar bûye. Fatma Mihemed dibêje niha ew bi pereyên xwe nikarin pêdiviyên sereke dabîn bikin. Esar gelekî biha ne û tişt giran in. Yanî em hatine yek nikare qit'ekî ji xwe re bikirê, yek nikare qit'ekî zaroka xwe bikirê. Tu dakevê sûkê dibê meblexeke mezin bi te re hebê. Yanî heta ku tu xwarina xwe bikirê yanî were qeyna zeytê biha ya, sû pênc yanî me bi sihî kirî biriya sibûekê kîskê şekir wilo ya û cilê zaroka yanî gelek tişt biha ne. Ez ê behsa te çi bikim. Xaseten ev ê feqîr in. Ha ev ê feqîr bin werin çim textora nikar heqê muayena xwe bidin. Heqê muayena bûye 15 20 û ser 20 jî biha kirina kirê kirina 1000. Bi gotina welatiyan her ku nirxê dolar bilind dibe rêjeya kirîna wan jî kêm dibe. Sumeyya Ferhad dibêje dema ku nirxê dolar dakeve jî nirxê kelûpelan her bilind dimîne. Heta lew dolar dadkeve jî ê wan li gor çika buhabûnê dire. Dibê ma dolar buha bûye ê ma ka çi zembê me yî jî. Wextê ana îro ro kes tune bi alî kariyayê me neke em jî mecbûr em ê destê xwe bidin ber rûyê xwe. Li aliyekî din dikandar û firoşkar dibêjin ku sermiyanê wan bi dolar e û bi leyreya Sûrî difiroşin. Di encam de her bilindbûneke di nirxê dolar de bazirgan sermiyanê xwe winda dikin. Mihemed Ebdo xwedanê dikanekê ye li Qamişloyê dibêje ku ew ne berpirsyar in di ber bilindbûna nirxê kelûpelan, ew jî li rastî zirarê tên. Hereke sivik bûye, millet hema kêm dadikevin, yanî hereke bi yek car sekinî. Beya hema em tên sibeha wek bidaetê me cihê xwe de. Tesrîf tune, bidaet tune. Hinkî esar biha bûne millet newêrê dakevê jî millet. Yanî hinkî ev esara biha dibên, biha dibên, biha dibên. Millet tirse yanî dadikevin jî. Li aliyekî din çavdêr bawer dikin ku rewşa ne aram ya ku herêm tê de derbas dibe sedema ji tevlîhevbûna nav bazarê de ye. Çavdêr Abdullah Taha ji Dengê Emerîka re dibêje gefên Tirkiyeyê bandoreke neyînî li ser rewşa bazarê kiriye, her wiha bandora şerê Ukranyayê li ser Sûrî ew jî hiştiye ku nirxê leyreya Sûrî beramberî dolar gelekî dakeve. Ev tehdîdatê Tirkî jî dihêlê wek dibê tesîr, wek dibê sûkê heye, li bazara heye, li ewê heye. Halim ma sekinî. Yanî wek dibêjê tirseke, metirsiyet hemû aliya de. Hêjaya gotinê ye ku ji destpêka krîza Sûriyê ve rewşa aborî têk diçe û leyreya Sûrî dadikeve nirxekî gelekî nizm li hemberî dolarê Emerîkî. Ev yek jî krîzeke aborî dijwar bi ser gelê Sûriyê de aniye. Li gorî şirovekaran li herêmên Kurdan û Rêveberiya Xweser rewşa aborî ji ya navxwe ya Sûriyê baştir e. Rêveberiya Xweser derfetên kar ji nêzîkî 200,000 kesî re dabîn kiriye û mûçeyên Rêveberiya Xweser nêzîkî sê qatan ji yê hikûmeta Sûrî bilindtir e. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.